Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Nehcul Enamê dersa 16. Hê jî behsa qiyametê de ye. Digel hindê eşya fena dê bibin, ji bil zatê re paşî ewda dibin. Digel hindê eşya, yanî hemû tiştê ku hene fena dê bibin. Ew ê fena bibin, fanî, tune bibin. Ji bil zatê Reb, yanî ji xeynî zatê Allah Teala ew naçê, fanî nabe, baqî Allah. Û paşî ewde dibin, ew tişt wê careke dî Allah Teala wa vegerênê. De eczayê cismê fena bin ji bin, Ji bil as asê paşî mehşûrî bin. Di eczayê cismê însanî, bedena însanî hemû fena bibê, ji binnî yanî wê birizê, ji bil as asê, ji xeynî wî hestiyê dûvkê ew narizê, Paşî mehşûrî bin û peyre careke dî wê Allah Teala wan heşr bike, wan kom bike. Di bedena însanî de Ka em ê tovek, hestîkî biçûçik heye, qurmedûvkê. Tişekî biçûk e. Ew narize. Wê Allah Teala ji wêya carekê dî wê wî însanî çê bike. Xwedê dê ewan faniyan ewdeket, bi erza hîsaba xwe hazir biket. Xwedê Teala yê wa faniya Tê baqî Allah ji xeyrî Allah Teala hemû tişt fanî ye. Yê wan fanî ye careke dî ewde bike, vegerênê û bi erz yanî wa îns û cin û melaîketa û şeytana hemû heywanata û bi erza hîsaba xwe bi erda ku wê hesab ware bibînê wê li wê dirê hazir bike. Dirêjket sîratê li ser agirî. Wê Allah Teala li ser agirê cehenemê re pirekê pira siratê dirêj bike. Wedi'ket şehînê li dû vê pirî wî dî li pey wê pirê wê Allah Teala şehîn yanî kêlomêzînê dênê ji bo ku gunehê wa û xêrê wa biwezinênê. Bi di destê rastê kîtaba hinan Bi destê çepê yê hinan bê guman. Wê Allah Teala bi destê rastê kîtaba hineka bi destê rastê bidê we. Yanî ê Mislimana bi destê rastê kîtaba we wê bidê we ew cennetî ne. Û bi destê çepê yê hina bê guman bê şek û şibe jî yê hineka bi destê çepê ye. Hîsaba gunahan ji xelqê biket. Xeraban û qencan pê ferq biket. Hîsaba gunehan wê Allah Teala ji xelqê bike. Te ev guneha te kir. Te çima kir? Û xerab û qenca jî wê jev veqetênê. Allah Teala wê xerab û qenca yanî misliman û kafira jev veqetênê. Avandî bi fezla xwe derbazî ket. Avan yanî vayê Musliman dê bi fezla xwe derbas ket. Awanê dî di narê de waqe biket. Awanê dinê jî yanî kafir ê neqenc ê wa di narê de waqe bike ê wa bike agirê cehenemê de. Avan dê bi fezla xwe derbazî ket. Awan dê di narê de waqe biket. Lê awan yanî va neqenca jî kafira jî wê dagir de bêxê de. Heçî cennetî dê ji hewzê vexwit, heçî cehnemî her hemîmê vexwit. Heçî cennetî bê ew ê ji hewzê Kewserê vexwê û heçî cehnemî bê her hemîmê vexwit. Ew ê ji hemîmê pê ve tiştekî dî navexwê. Hemîm ava kelandî. Ava germa di cehenemê de ye. Zêde zêde a germa. Gunehkar paşî dê jê derkevin. Gunehkarê paşî dê jê derkevin. Tu caran kafir bi dernakevin. Însanê gunehkar yanî Misliman ehlê îmanê ya. Helalê Allah Teala helal qebûl kiriye, heramê Allah Teala heram qebûl kiriye. Helal nekiriye heram, heram nekiriye helal, henek û tinazê xwe bi Îslamê nekiriye, înkara Allah Teala û pêxember û kitabê wî nekiriye, lê hinekî gunhê wî hene, avana wê Xwedê Teala heger ceza da wa jî ê wa jê derxê, lê tu cara kafir bi dernakevin. Însanê kafir tu carî dernakeve. Zulm nîne edla heçî go biket di mulkê xwe de ew teserruf diket. Zulm nîne. Allah Teala zulmê li ti kesî nake. Hey edla heçî go biket. Tiştê ku Allah Teala bike ne zulm e tev edalet e. Yanî Allah Teala ti kesî bê sûc û sebeb nake cehenemê de. A van kafira ku ebedî di cehenemê de dihêlê sûcekî wa heye. Wilo heq kirina. Di milkê xwe de û teserruf dike. Allah Teala di milkê xwe de çi bike esil ew e. Milk milkê wî ye. Lîmenil milkul yewm. Wê bê ma îro milk milkê kê ya? Ew bi xwe wê cewabê bidê Lillahil wahidil qehhar. Ji wî Allahê ku wî bi tenê û qehhar e. Zora hemû tiştî dibê. Li her yek ji me kafirek wî heya, bi fezla Xwedê ew fidayê me ya. Her yekî ji me kafirekî wî heya. Bi fezla Allah Teala ew ê bê fidayiyê me roja qiyametê. Yanî ew ê misliman ku çû cenetê îdî ew cihê wî cehenemê mênê vala. Îdî Allah Teala wê yekî kafir ji dêla wî Di wî cihî de bihêlê. Ê ew ê kafir ku îman anîbane jî wê çûbane cenetê. Ê ew cihê ên îman neanî neçû cenetê. Ew cihê wî cenetê jî îdî wê mênê jekî misliman re. Ê de însanekî misliman e li hinekî gunhê mezin kirina gelo halê wî rewşa wî yê çawa bê? Zulmnî mirovê gunahê mezin her kirî muheqeq nehin ew ji bo agirî. Mirovê ku gunhê mezin kirî tu nikarî bê kesin 100% esih ew ê herê cehenemê. Êna xwe yê çawa bê? Muezeb diket yan azadî ket ji wî ranî xel jê şefaet diket. Yan wê Allah Teala wî ezab bidiyê de yan na azad diket. Allah Teala bixwaze ezab bidiyê de û yan jî wî azad bike û ji wî ranî yanî ji wî gunhê mezin re ê gunehkarê mezin re xel wê jî şefaet bike wê xelk yanî pêxember û melaîket û şehîd û ew wê jê re şefaetê bikin. Yanî tu nikare bê wela ev însanê ha gunehkar e gunhê mezin kiriya ew ji binî naçe cenetê. Na. Û tu nikare bê îlleha wê ceza jî bînê. Kafir hey wê ceza bînin. Însanê ku bi kafirtî bimire ew 100% cehenemî ye. Lê mislimanekî guneh kiribin çiqa gunehê wî mezin jî bin tu nikarî bê îllah ew ê ceza bînê. Allah Teala bixwaze ezab bidê de bixwaze azad bike. Lê ku ezab dît jî taliya talî wê çê cenetê. Ji rêva Muhemed şefaet çi ya? Di peyva heçî go Xudan qenciya. Ji rêva yanî sêrî va Muhammed aleyhissalatu vesselam wê şefaetê bike. Û îdî pey Muhammed re got deriyê şefaetê Muhammed vekir, îdî heçî diyê Xudan qencî, îdî wan pêxemberê dinê, ewan şehîda û alimê Rebbanî û însanê salih evane wê şefaetê bikin. Şefaet heq e. Vê alemê divê Men zellezî yeşfû îndehu îlla bîznî. Ma kî heye ku bê izn û destûra Allah Teala şefaetê bike. Yani kes bê izn û destûra şefaet bê izn û destûra Allah Teala şefaetê nake. Lê ku Allah Teala izn da îdî wê ewil pêxemberê me wê şefaetê bike. Zulm nîne edla heçî go biket di milkê xwe de ew teserruf diket. Li her yek ji me kafirek wî heya bi fezla Xwedê ew fidayê me ya. Mirovê gunahê mezin her kirî muheqeq nehin ew ji bo agirî. Tu nikarî bê muheqeq wê hene cehenemê. Mirovê gunahê mezin kirî. Muezeb diket yan azad diket ji wî ranî xel jî şefaet diket. Ji rêve Muhemed şefaet çi ya? Di peyva heçî go Xudan qencî ya. Allah Teala me şefaeta Muhammed aleyhissalatu vesselam û ji şefaeta alim û şehîd û sulehaa Allah Teala me mehrûm neke inşallah. Amîn. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbul Gola bê alemê ye.